li Diyarbekirê cejna ji dayîkbûna Hezretê Îsa dê 26 Kanûnê roja yekşemê bê pîrozkirin. Li dera Meryema Pakîze ya qedîm a Sûriyan a li navçeya Sûrê hemû amadekarî hatine kirin û dê li vê derê Keşa Gabriel Akyüz ayînê birê de bibe. Wekîlê Serokê Weqfa dera Meryema Pakîze ya Diyarbekirê Saliba Açîş got ew li Diyarbekir û bajarên din di nava aramiyê de dijîn û kêfxweş in ku Mesîhiyên li Herêma Kurdistanê di nava aramiyê de pêk vedijîn. Ev aydeka gelekî mübarek e an bêjin Yeldo Tirkî dibêjine İsa Mesih doğuş bayramıdır. Tabii jmara tiştekî gelekî mezin e got İsa tê ser wê dinyayê diwelidê û em jî vê derê pîroz dikin em tev de yani Mesîhî tev de em ê bêjin Suryanî Ortodoks ew kê dinyayê tev de pîroz dikin. Li gorî ku rayadarên derê danzandîn ji sala 1993 ve Yusuf Akbolot keşetiya dera Meryema Pakîze dikir lê ji ber ku ew malnişîn bû wan jî biryar dan ku piştî pîrozbahiyên li Mêrdînê bi serpereştiya Keşa Gabriel Akyüz li Diyarbekirê ayînê bikin. Bi sadan welatî û geştiyar jî bi bûneya cejna ji dayîkbûna Hezretê Îsa serdana dêran dikin. Ahmet Merawet misilmanekî lêkulîner û dîrokzan e û ji Felestînê ye. Ew bi malbata xwe ve serdana bajarê Diyarbekirê dike û dibêje Diyarbekir ji bo hemû pêkhateyan bajarekî xweş û pêkvejiyanê ye. يعني الأعياد طبعا موجودة في كل الكنائس وكل المدن والقرى في فلسطين. لفلسطين جي اف چاندا خوشبینیه هيا. مسلمان و مسیحی ججنا هفدو پیروز دیکن. من دید کل و درجه دنافبر اولن جدا ده چاندا خوشبینیه هيا. من سرویه که لکولین جی کرنه و من دیتیه که لور ولاتین خوادی اول و باورین جدا با آشتیانه پیگ ودیجین. Li Diyarbekir, Mêrdîn, Midyat û Semsûrê pîrozbahiyên cejna ji dayîkbûna Hezretê Mesîh rastî eleqeyê tên. Ne tenê Mesîhî, gelek misilman jî diçin derê û cejna Mesîhiyan pîroz dikin. Li Diyarbekirê 26 Kanûnê roja yekşemê demjimêr yekan dê li dera Meryema Pakîze Mesîhiyên Ortodoks, di heman rojê de demjimêr yek û nîvan jî li dera Ermenên Katolîk ya Diyarbekirê cejna ji dayîkbûna Hezretê Mesîh dê bê pîrozkirin. Hasan Kako, Kurdistan 24, Diyarbekir.